Gelên behrê van rojan bi xavilî û nazendeyiyeke ji rojên din cudatir li peravên Halîçê dipekin. Quluçê Zêrîn ku sedan sal mazûvaniya amadebaşiyên sefer û cengan kiriye, niha vegeriye cebilxaneyekê ku ji hemû lûleyên wê ve çilkên afirînerî û gulbarîneke estetîkê dipişkive. Dîdariya hunerên hemdem ango kontemporî İstanbul îsal mekanê xwe guhert. Hunerhezên ku bi dirêjahiya salê li benda mizgîniya destpêkirina wê ne berê xwe didin Kêştîxane İstanbulê da deştên xewnên xwe bi şewl û çirûska van berheman bigihînin berbanga ezmanekî şêmber. Acayip faydası oluyor. Rêwîtiya hunerê rêwîtiya xwenasînê di heman demê de. Yan em ê rûnin bi ser êşan de xwefîda bikin yan jî em ê tiştekî bikin. Min divê tabloyê de hewl de hestekê derxim pêş. Mijara min bi temamî hesta estetîk e. Di rastiyê de tu kes wek vê tabloyê nebê qusûr e. Lê min xwest rastiya xwe ya take kesî wiha lê bineqşînim. O yüzden bu şekilde çalışıyorum. Albert Camus dibêje eger dinya ronahî bûya wê demê hewceyê hunerê nedikir. Wate em mirovên ku ji destê afirînerê mezin derketine, di vê rêyê de ku destpêk û dawiya wê tarî ye, hewceyî bersiveke wisa ne ku çirûskek karibe erka çavên me bîne cî. Ango em bigihîjin bersivekê da me ramanek hebe û pirsa hebûn û xwebûnê ji şêlûtiya xwe bispêre bersiveke zelal. Nexwe George Heber belesebe negotiye ku huner ew pir e da meriv digihîne Xwedê. Hunermendên ku ji dehan welatan hatine bi hezaran berhemên cûrbecûr ên watebar xelkê berev bi vê pirê ve vedixwînin. Ez bi saya mekanîkê hereketê didim peykerên xwe. Hewl didim diyalogekê bi mirovan re deynim. Peyameke min heye. Dixwazim bêjim min fêm bikin, binêrin hestên min ên wiha hene. Gelo ez dikarim wan bi were parve bikim. Eger ew jî vê peyama min bibînin, ew min şad dike. Wê demê karê min diqede. Eger ez û tu em niha rûnin, ez ê bi saetim biaxivim. Lê ez wan bi berhemên xwe vedibêjim. Kontempor İstanbul ji hêla hin rexnegiran ve weke baştirîn dîdariya hunerî ya cîhanê tê nîşandan. Pêşengeha ku şansdemîn car xemla xwe bi rê xistiye, îsal ciyekî gelekî balkêş dîtiye û mêvanên xwe li vir dihewîne. Bareng ango kêştîxaneyeke ku heta niha terxan kirî bû hate amadekirin û berhem lê hatine rêzkirin. Divê sed salê de me gelek tij destan, me dest pê kir da em mirovahiyê bidin berpirsan. Biya me huner jî ew tişt e ku xweşikî û başiyan bi bîra me dixe. Mirovbûna me tîne bîra me û dihêle ku em lê pirsa hin tiştan bikin. Ji ber vê jî dike ku em ji hin tiştan bazdin û rizgar bin. Dike ku em ji normalbûna xirabiyê bazdin. Ew afrînerî jî weke hilmekê hinava mirov fire dike. Di nava berhemên ku li pêşengeyê hatine danîn da hostetiya hunermendên ji zêdeyî 20 welatan heye. Îsal hunermendên Kurd hemabêje nînin. Bêyî yek du numuneyan. Bi giştî derdora 6 galeriyên mezin xwelê amadekirine. Hejmara kesên ku rojane lê digerin jî bi hezaran e. Tê payîn ku di dawiya 4 rojên pêşengehê da dora 100,000 kesî seredana wê bikin. Li gorî şîretên feylesof û zanayên dîroka mirovahiyê, huner yek ji damarên jiyanî yên însan ango mirovahiyê ne. Li welat û ciyekê ku huner lê tune be, jiyan jî yan dorpêçkirî yan jî li ciyekî asêmayî û bêwate ye. Ew demeke dirêj e ji ber ku xelkê cîhanê di nava dorpêç û asêmayîna pandemiyê de neçarma bûn bijîn, dîdariyên wiha jî gelekî zêde bala xelkê bi ser xwe dikêşin û wê yekî jî pişt rast dikin ku hêzeke hunerê ya başkirinê heye li van dîdariyên wiha bi eleqeya xelkê jî pişt rast dibe. Rawîn Stêrk, Rûdaw, İstanbul.